Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, temaşevanên ezîz, binerên hêja, di bernama Dîwan û Eywan de di ekranên Quds TV'yê de bi beşekî nû û bi mijarekî cuda em dîsa li hember we ne. Mêvanê me yê vê heftê di vê mijarê de, di vê beşê de cara berê dîsa bûbû mêvanê me, ev bû cara duyem me dîsa hêvî ji cenabê Sedayê Mela Xelîlê Sofuoğlu me kir, me neşkenan dîsa bû mêvanê me. Hûn jî dizanin ku hem şîrovaya wînî ku di dîwanê dîwana Melayê Cizerî de û di dîwanan bi temamî de şîroveya ku dike hem bi zimanek şêrîn û bi zelal şîrove dike. Bi rastî di beşa yekem de me gelek îstîfade jê kir. Me hez kir ku Ji bo mijarek cuda em dîsa Seydayê Mela Xelîl em dawet bikin û me dîsa dawet kir Xwedê jê razî be me neşkenand. Seydayê Mela Xelîl Îbrahîm Sofuoğlu Serokê Komeleya Fikrên Xezalî û Mekteban Eyûbî bi navê vî komeleye komeleyek xizmetek di derbarê hem dîrokî û hem jî kulturî de xizmetê dikin. Bi vî navî komeleyek ava kirine û Seydayê Mela Xelîl Îbrahîm jî serokê vî komeleyê ye. Dîsa em bêjin ser navê we bi xêr hatin. Nav xêrê de be. Di razî Em kêfxweş in lewra di destpêkê de wekû min got bi kurdiya xwenî ya netemam ya naqis ku dibêjin qederê ku zimanê min zivirî min got Mela Xelîlê Mela Xelîl Îbrahîm Sofuoğlu hem axiftina wî zelal e û hem şîrova wî bi cih e û zimanê wî jî şêrîn e. Yani naça İbrahim İbn Arabi dibê yani de iskan cam bi rengê xwe avê dide xwe yakin ewa şîrîniya we ye ne estağfurullah estağfurullah em bêjin eva hem şîrînahiya hem ya we ye zimanê we ye û hem jî bereketa ev dîwanan e û bereketa pirtûkên ya îslamî ne em bêjin. Xwe Teala daîm bike inşallah. İnşallah inşallah. Rewşa we çawa ye? Baş elhamdülillah. Dünê idare şart e. Nema? Dünê ne bi zor e yani bi dor e. Erê Allah. La rehetu fi dunya dibêje Cenabê Pêxember. Dinya rehetî nîne. Yani eger gul be merê bi bîna wê têr nabe yani. Ama ama ne gul e feqet gulê xarê gulê ne em qeder qedrê gulê disa qîmeta xarê jî bigirin yani. Belê. Ev diye Strî ye. Belê strî ye. Yani tu çiqa dixwazî hez jê bikî di dest te diçike û te têşîne. Ama ew jî nebe gul nabe ha. Ne ji xwe ew jî nebe gul nabe. Em dikarin bêjin mesela gul axret e, dinya jî strî ye. Strî ye yani. Belê yani. Beko jî lazim e me yani. Beko jî lazim e. Çendî mem û zîn hebe beko jî her lazim be hebe. Tê bihêştê de tê dawiyê de dibê ev heşt koş çira were dibê. Yek yê beko ye dibê. Zînê ta wate dibê jê xirabiyê nekin dibê. Ew fesadî ne ji bi dijmintiya me kir çunki nefsa wan e. Belê belê. Beko nefsa wan e yanî. Belê Cenabê Ehmedê Xanî ez bawer im yek di xewna xwe dîtibû. Eve Çend sal berê ez çûbûm Sêrtê. Ez çûbûm Sêrtê di medreseyek qedîm de min yekî nas kir Şêx Merûf got destana çîroka Sîseban hatiye nivîsandin, yek di xewna xwe dîtiye, ez bawer im dibêje Ehmedê Xanî di xewna xwe dîtiye ez bi cih nizanim, digot min qesrekî dît heşt tebeqe û di ber wî deriyê de jî Nobedarek heye. Min pirsî ku min got tu kê ku ez beko me. Kurd çi îşê te heye di çi îşê te di biheştê de ye di cennetê de ye ku me li Xwedê me efû kir. Ê ku ev qesirê kî ne got ê Mem û Zîn in. Yanî Mem û Zîn çendî lazim be beko jî her lazim e. Lê bekoyê tobedar em bibêjin. Belê belê. Yani zaten dawiya Mem û Zîn jî wî wek kuta dibe. Na. Belê. Yani eynî wisa. Ji wî qasê yani em Yani tê ew derse ba mücahedeye devam bikin yani inşallah yani inşallah. Temaşevanên ezîz binerên hêja di destpêkê de min mijara vê beşê min negot. Lewra hem kêfxweş bûn dîsa ez jî kêfxweş bûm bi rastî ez bawer im hûn jî kêfxweş in ku Seyda Mela Xelîl Îbrahîmê Sofuoğlu em bêjin dîsa bû mêvanê me. Çawa ez Seyda Mela Xelîl dibînim dîvan tê bîra min. Çawa ez Seyda Mela Xelîl dibînim şîroveyê zelal kelamên şîrîn tê te bîra min. Ji ber wê min hez kir ku dîsa bi van çend peyvan peyvê ji dîwana em Di nav xwe de em sohbetê bikin. Lê mijarê me yê vê beşê bi temamî erdnigariya ariyan e ku tête Pers jî heye, Med jî hene, em bêjin Safawî jî tê de hene. Ji beriya Îslamiyetê û piştî Îslamiyetê erdnigariya ariyan ku îro jê re dibêjin Îran lê Musteqil, serbixwe, ne tenê erdnigariya Îranê bi xwe ye, erdnigariya Ariyan bi temamî ka çawa ye dewletê Kurdan di erdnigariya Ariyan de hebû, nebû, bi çi miqamî hebû, kengî hate avakirin, ew dewlet çiqas dewam kir, em ê vana hemiye biaxivin û hema em dest pê bikin seyda erdnigariya Ariyan çi ye? Belê, niha malûm gelê Aryan yani merkeza wî Bex Belx yani welateke Belx yani bavkalê Mewlana Celaleddin Rumi o İbrahim Ethem yani rahimehullah yani tam Belxê ye. Belx niha jora Mervê ye. Merv jî Afganistanê ye. Yani Afganistan. Wata ki em na erdnîgariyekî wata bas bikin, hinek îstilahat mesela em bêjin yani Kaf Asya, Kafkasya malum. Tam Kafkasya wata ki me jê kir jora yani Bahra Hazarê nabêra Bahra Reş. Yani îro Oset hene wira. Tê Osetya Îryonî ne, yanê Aryanî ne. Belê. Ev cîkî Şîrwan, Rewan, Wan, Yani tam mesela awa av bikin. Yani çi rojhilata Firatê û rojhilata wiya yani Bakur yani ta şimalê tam ew digire. Ja mesela eva erdnîgariyekî wisa ew bipeyvin berjêr tên heta Basra wan dera diçin. Yani bi mintika Firatê de yani ew bikin bigirin ji rojhilatê heta nêzî Keşmîr. Belê. Eja Afganistan, Buhara, Semerkand, tamam Tacikistan yani qismekî Özbekistana îro tamam evan dera giştî jor de dikeve. Jêr de jî heta serê kitaya şibê Cezîra Hînd. Yani ciyê Pencabiyan, Peştûman yani tam yani Belûcan, Keşmîriyan tam jora tam jora Hind Cezîra Hindê yani. Tamam. Rewata tê şet tam şetul Arab dibêjin îro jora Şîraz yani tamam. Wa berbirda Bahra ew dibê Hurzum yani tamam İran yani Xalîca wî û mesela Iraq işte Kufe nizam çi Tam berjor tên işte tam şehre zor Süleymaniye Bani yani mesela tam işte e, e, Kermaşa, Hemedan, Urumiye, ta, e, Dilek yani Navvan, e, Mazender mesela tam Cam yani eyvi. Ja evir da erdnîgarî wexteke ev gur îja ser vî yekê em pêvekî erdnîgarî zêdetir ewa medeniyetê va îja ew bikin. Çünkü van deran de çend gel jiyane. Pers, Part, Med yani tam mı? Eja evana gişi İrani ne? Mesela Armenin, Ermeni yani evana jî aynı Urartu ev jî mesela tam van evandane. Dema Sümeran mesela arkeologi İngilizan di Ana Britanika heye tam ya wîya îngilîzî forma forma heza nesl sî sî û pêncan de hatine çapkirin yekem de madeya kurs di kurds wate bimnerî angorekî me bizmar nivîsandekî xandine bizmar nivîsê Sumeran de arkeolojiyê de tam kurd gelê herê kewnê arîstokratê vî erdê aryanan e dibêje. Kurd. Belê. Bi navê çi? Aynı navê a Kurd dibêje. Bi navê Kurd bi xwe. Bel, di Kurd yani bi İngilîzî wisa dibêje yani. Tamam. Mesela eva ana Britannica İngilizî. Yani ewa wî İngilîziya wî de mixabin Türkiye wan de tinin yani. Zaten insan İslam ansiklopediya Türkan da jê îro Diyanet çap kiriye Kurd tune yani. Yani maddeya Kurd tune yani. Tamam. Mesela yani em nabêjin kêmasiye ew tiştekî zatiye wera tamam. Yani ev tiştekî zatiye em nabêjin rewşa xwe biguherînin. Eger em xwe bizanbiyana ew wanayê binivîsiyabiya. Kêmasiya me ne yê wan e. Yani kêmasiya me bi xwe. He, me bi xwe. Tedî Hafizê Şîrazî, Tîmûr wate hev dibînin. Evî ew ji Latîfê bêjim. Hafiz yekî dirêj e. Tîmûr diçe jê re cupeyekê tîne milî û kurt e. Kurt e. He, je dibêje dibê çand dibê hediyeyên min te re. Ya dibê xeta xeta heyîna me ye ne yê te ye yani. Yani tamam tu bî tu vî dibînî govdê ehmaq evî tiştekî kurt didî eva xetayê me ne yî wan yani. Yani ji qasê tiştekî nake yani. Yani Baş e di wê demê de erdnigariya Kurdan bi navê bi navek taybet hebe? Na ji niha vir de tam navê taybetî em bêjin Kurdistan. Yani pêva Kurdistanê tam mesela kitêbê Selçukiyan de wê demê yani dema Selçukiyan yani mîretiya Selçukiyan de hatiye nivîsandin. Navê mintiqeyekî Kurdistan dibê, Herodot dibê, Ricata deh hezaran de heye basa Kurdan dike. Belê. Yani tam em bêjin Stnefon heye yekî yani tam Yunan dise ew bas dikin falan. Ama dîrokê Îraniyan yê Hindiyan em nizanin. Mesela, evir de lêkolîneran de em gerek evî bêjin tam yani çima em Kurd Farisî yani tam Farisiya kevn û Sankrîstê em hîm nabin. Ev tiştekî muhîm e me re. Ji bo zanîna dîroka ku em dîrokê zelal bikin yani. Û mesela em çima Rûsî, Armenî yani û Suryanî hîn nabin yani. Çünkü evan gelan de em müşterek in. Yani cinariyê me heye. Ja vî yekê Pêşiya îslamiyetê medeniyeta Aryanan em bêjin coğrafyê piştî îslamiyetê disa medeniyeta Aryanan rewşa wî. Çünkü vî medeniyetê de ne tenê Pers hene. Yani tam çünkü pêşiya îslamiyetê wextekî tu binêrî çand Fîrdewsî tê meşhûr Fîrde ew xwe de Şahnameyê de erdê Aryanan behre Kurd tê de kefa avê ye. Mana wî çi ye yani? Yani av ku derê be keftê de heye. Yani erdê Aryana cîkî usa ye ku bê Kurd nîne yani. Ama zênekê me heye mixabin yani tam nû hatiye avakirin. Çünkü gavkan me disa programa dindekî me bas kir tedît bê tecrübe tecrübe nayên hînkirin. Tu nikarî bibî marangoz bi serê xwe. Yani lazim tê tê hîn bibî, tu fêr bibî, tu xwe fêr bî. Ha em vana çi da dizanin? Em vana tenê ne bi kitêban damarê yani ekolê medreseyê Kurdanê kewnê ku heta vî demê wexta seyda lere me sohbetê wan de em van tiştan hîn bûn. Yani ev tecrübeyekî bû. Bele. Yani ev tecrübek mühim bû. Ji ev tecrübek hate kutakirin çan Gazali dibe kî şêxê wî kitêb be xetayê wî ji rastiyê wî zêdetir e. Kitêb tenê meriya kifayet nake. Bê tecrübe yani bê rehberî tişt çênabin. Lazim xwe biceribîne. Dîrokê de jî wisa ye, dîn de jî wisa ye, fîzîkê de wisa ye, matematîkê de wisa ye, her tiştî de wisa ye. Çira nayên viya din? Dîrokê de em çira ha kuta bûne, kêm mane? Çünkü evî tecrübeyê me terk kiriye zîhnê xwe de. Du sed sale mixabin şeran de piştêkî mîretî, dewletî, dewletê me ke hatin xirabkirin, adem merkeziyet û merkeziyet tiştekî muhîm e. Çünkü piştî merkez yani em ku de hatin pêşiya İslamiyet piştî İslamiyet çira ev zîhnekî me re hat. Mesele vir de mesele adem merkeziyet û merkeziyet ye. Çünkü piştî adem merkeziyetê Adem merkeziyeti yani tam ku bû îdara merkezî tayîn walî despotîzm yani gasp dest pê kir êdî Kurdan şeran ve du sale nava Kurdan de şer heye ser Kurdan yani. İran erdê İranê erdê tam Mezopotamyayê Iraqê Sûriyeyê van dera tüm carê demografiye van dera ge hatin guhurandin bi koçan ve bi tam ewan ve yani. Armanc? Armanc işte ev watekî demografiya wî hate guherandin. Mezeke piştî hezar nesil siyan watekî mubadele de Yunanistan, Bulgaristan, van deran de Balkanan de insan demografiya wan ki hatin guherandin. Çi wan hate kirin? Digel jî Türk bûn çandê wan hate guherandin. Nêrînê wan hatin guherandin. Fikrê wan hatin guherandin. Tecrübeyê wan hatin guherandin. Urf û adeta wan. Her tiştê wan. Ha digel ew Türk bûn jî hatin vira ama disa guherîn. Yani ew aka wê. Îja na ev demografî ya pê homojentiya Kurdan homojentî kî xirab bû bi van şeran va jî zordarî çünkü ilim fikir sükunetê va çêdibe. Bi cir û birê ve çênabe yani. Yani ew. Îja mixabin vir de em çira ew dikin tesewura medeniyetê pêşiya İslamiyetê piştî İslamiyetê. Yani mukaddime İbn Xaldun ji bo fehma pêşiya 1800 dîroka İslamê sistemê Müslümanan pêşiya 1800 Ji bo fehma wî me re mukaddime lazim e. Malum mukaddime dema Abdülhamid de hatiye qedehekirin. Yani eva tiştekî mühim e yani. Mukaddime İbn Xaldun dema Abdülhamid de ya tiştek mühim e. Cevaba merak bikim re bixwînin. Yani çima di Behsa xilafetê de. Çima dewra di dewra Abdülhamid de Ha, mesela hatiye qedehekirin mesela. İnsan bira bixwînin mêzeke çima? Yani mesela bele, bele yani mesela çıra çünkü her tiştî me nebije bira mêze bikin çima ev kitêb tê qedehekirin yani bahsa çi dike İbn Xaldun bahsa sosyalizmi nake, İbn Xaldun bahsa demokrasi nake, İbn Xaldun bahsa filletî nake, İbn Xaldun bahsa laisizmi, sekülerizmi nake. İbn Xaldun istismara xilafetê nake. Şeriatı ne o xalife heye, çand dibe. Ev tiştekî girîng e. Wate tesewura medeniyetê İslamê wate em fehm bikin, pêşe 1800 tiştekî ye, ji bo wî siyasetê, yani İbn Xaldun û yê wekî İbn Xaldun em bêjin, tenê ne İbn Xaldun jî ama fehma wî re, tamam e. Îja pêşiya İslamiyetê İbn Xaldun tiştekî dibêje, eger anane, urf, yani gelan de adetê wan de tiştekî tune be, tamam e, ew piştî dernakeve holê. Gelê pêşiya İslamiyetê û ki piştî bûn İslam, te dê hedîsa pêxember heye qencê wan piştî İslamiyetê qencin. Belê. Nûsa çê wan çê ye, muxtarê wan muxtar e. İslam cibiliyeta insanan, fitreta insanan naguherîne. Ne xêr, ne baştiyê wan dide terkkirin jê re. Çünkü İslam dînê fitret e. Tiştekî fitretê insan de hebe, qanûna fitrî û şeriatê xerra mutabiqê hevdû ne. Ne dijberê hevdû ne. Yani ew Ja niha ser vê ewê de jî şeriata fitrî qanûnê ilahî yani fîzîkî û şeriatê xariya dijberê hevdû nîne. Mutabiqê heve. Ja ji wê yekê İslam gelan de zaf tişt heye. Dîne qaîdekî me re dibê çi? Urf û nas ne wisa. Eger urfê te dijberê nasî nebe wekî nasê Qur'anê te re krîtîkekî tenê dide. Mîzana şeriatê dide. Kur'an dibe, sünnetê pêxember eger urfê te dijberê wî nîne ew İslam e dibe. Yani İslam me re nabe bibe Arap. İslam me re nabe je bibe Türk. İslam me re dibêje nabe bibe Kurd. Yani insana bike Kurd, bike Arap. Nexêr. Bi çi ew bimîne. Îro İngiliz bibe Müslüman nabêje bibe Türk, nabêje bibe Arap. İngiliz bimîne. İngilizî biaxife. Adetê te yekê ne dijberê İslamê wî bidomîne. İbn Xaldun vir da tiştekî din dibe. Pêşiya İslamiyetê gelê urf, adetê wan hene, medeniyet, tab'ul medenî, nûşi rewan kî ye? Yani Keyxusrevekî Aryanan e. Peygamber aleyhissalatü vesselam digel ku nûşi rewan mecûsî ye, ateşperest e, zerdüştî ye, pesnî adaleta wî dike. Bi camêriya xwe bide edaleta xwe namdar. Hinek hene Kurdan re heqaret dikin bi zerdüştiyê. Evan niha hûn adaletê, hikmetê ji peygamber çêtir mi dizanin? Yani qencîtî tiştekî din e. Em nabêjin em bibin zerdüştî, neuzûbîllah yani. Tamam ew tiştekî wisa tune. Em Nemrûd ra nabêjin cennetî ye, Nemrûd cehennemî ye. Yani laneta Xwedê lê be yani. Yani mesela ew wî. Ew tiştekî din e. Fakat vir de ji bo tiştekî famkirin ar Keyxusre tam Keyxusrevê keyê Aryanan Nûşîrewan yani tam mezeke adaleta wî, camêriya wî, hikmeta wî peyxember pesnî wî dide. Mana wî çi ye vir de pekê? Peyxember ne ji bo goftûgoyê pesna tiştekî bide. Çand İbn Arabî digot bê wata peyxember tiştek bê ew heqîqet e. Peygamber xilafê heqîqetê tiştekî nabêje. Ne ku ku pesnî bide kerê gelê Aryana bê yani wana kêfxweşî bike nexêr. Dibê Hazreti Ömer wata diaxife yani. Tal diaxife çünkü heqê dibêje yanê. Heq peygamber xêncî heqê nabe. Bir de em tiştekî dinêrin. Aryanan da medeniyetekî heye, tasawurekî heye, dewletekî heye. O wî de remzekî peygamber işaretê ba wî remzê dike. Bir nûşî revan ba vî gelê de adalet, hikmet, asalet heye dibê. Gel dînê wî şaşîtî be jî, tam rêya wî baş nebe jî, ser heqê nebe jî, ama ev karakterê ha İslam in. Wexta ki bifetile tewhîdê, evî karakterê bila dewam bike dibê. Yani ewî mîna kî fitreta wî nî ser edaletê, ser camêriyê û ser Edaleta ya muhîm mînakek xweş dide cenabê pêxember. Dibêje erê baweriya wî xelet bû. Belê. Lê bi edaleta xwe namdar bû, edaleta wî xweş bû. Eger bibe Müslüman disa wê edaletê dewam bike dibê. Ça na Hezretê Ömer du tayfe wî hene wisa. Du tiştê aqlê min yek dibê min dide girînê, yek min dide kenê. Çi ye dibê wexta min qîza xwe bi zindî zindî çalke ew tê bîra min ez digrîm. Wextekî tam em diçûn rêya birçî diketin, te dît ew pûtêkî me bi destê xwe çêdikir, em birçî bûn me dixwarin ew jî tê aqlê min dikenin. Belê. Ama me ze ew Ömer yani Ömerê Gaddar bû Ömerekî muşfiq. Ne wisa? We. Yani piştî İslamiyetê exlaq hate guhertin. Ew exlaqê wî yê beraderê çû. Ama ew Ömer wî demê jî adil bû. Bele. Tiştekî ew nîne yani tamam mı? Na vir da çira em hêla medeniyetê mêze bikin. Yani medeniyetê da tamam mı? Rûş û rewanê da ja piştî mesela Selmanê Farisî kî ye? Medeniyetekî Aryan e. Selman çira rêya heqîqetê pey wî ketiye? Ewî merhaleyê ji Mazender ji Baku îro Şîrwan wan dera girtiye heta tamam mı? Medîneyê çûye û biye kole. Ser naskirina heqê hurriyeta wî hatiye firotanê. Ev tiştekî girîng e yani. Û mesela eva çi ye? Tasawureka medeniyeteka kûr heye virda. Yani ehlê mekteb çan ustadê mezin jî dibe ehlê kitêb ne tenê cihû û file ne. Eva xeletiyekî Müslümanan çünkü dema Hazreti Ömer de wata erdê Eryana hatin fetihkirin vanan re jî muamele ehlê kitêb hati kirin. Yani ehlê mekteb, mana ehlê mekteb çi ye? Xandewan, dixanin, dixûnin yani temeddün, medeniyet di wan de heye. Cî adaletê de hebe, gerek zagon tê de hebe, dewlet hebe, hukuk hebe, iktisat hebe, eskerî hebe, ev in yani zaten. Ji wî qasê ji na erdê tam Aryanan de wekî mînanê tam ewekî pêşiya İslamiyetê van dera satrap hebûn. Yekemîn mesela du dewletên mezin yek Roma heye yek Pers heye. Tam ciyekî. Ne İran yani İmparatoriya Aryanan sembola Persan ki Ewropu dibêjin yani heta Mısır ji işte Anadolu'ya Trova mesela Trova em bêjin işte Amasya, Bursa'ya, Trabzon'a tam heta bi Anadolu tamamı Mısır, İskenderiye, Kahire tam wan dera heta nêzî Kartaca'ya wan tam bigire. Wan dera Yemen Îcar rojhilatê jî ta heta Keşmir sinorê Çîn xita yani tam wan dera bin hukmê İmparatoriyê Aryanan e. Îcar İmparatoriyê Aryana kî me got tamam e demekî Pers pêş ketine, demekî Med pêş ketine, demekî Part pêş ketine, demekî Sasanî pêş ketine yê dawiyê zaten Sasanî bû, Sasanî jî Kurd in, Pers in tê de îxtilaf hene yani. Îcar Kurd ne kurmanc tenê ne jî. Taban. Yani tam Kurd ne tenê em bêjin şehre zorê ye, Iraqê ye, inşallah tam piştî demekî belkî em ê bêjin Kurdistaneke azadê çêbe, ê şartê Kurdistana azadî angorê ê qura, qaîde, tam qawaîdê ilmê îro Iraqê de heye. Homojentiye Kurdan. Yani inşallah em hêvî dikin bereketa Şeyh Abdüsselam İnşallah ev me re gulekî tam yewekî nava dewletan de şên bike yani tam ev jî tiştekî girîng e. Yani di dîrokê de dewleta Kurdan bi xwe yani ji beriya İslamiyetê piştî İslamiyetê ji xwe berî ku em dest bi bernamê bikin me sohbetê li gel hev dikir te got dewletek Kurda bi navê Kurdistan nîne. Nînin belê. Dewletên Kurdan bi xwe hene. Yani ku dibêjin Kürt devletleri. Belê. Na mesela em bêjin çi Husnevê. Husnevey tam mesela Deylemî yani Deylem yani tam hele İranê Lor yani tam mesela tam watay em bên Belûç yani ev jî mesela tam Kurdê Xorasan mesela tam Kurdê Zeydî jêra Bahra Hezar Hewremî Hewremî da jêrê ne. Bele bele. Kerma Kermanşah wan derane ava Bahra Hezar heye jorê. Bele bele. Yani bura ja mesela Yê herê dawiyê kî bûne Müslüman jî Kurdê Zerdeştê kî wira Müslümanan re şer kirine yanî. Nêzî 120 sal. Paşê kî bûn Müslüman jî bûn Zeydî, Şîî Zeydî tam bûn dewlet disa. Ja Büveyhî paşê tê ba. Mêzeke pêşiya Büveyhiyan vana. Hicrî 280 tam 270 230 İbn Esir yani tam dîrokvaneke Ereb e ne Kurd e. Ne bo kêfa Kurdan bîne vana nivîsiye yanî. O tercümeyê Türkî de jî vana hene. Yani ne ku Kurdekî çû vana tam bi ber xwe ev kirine em jî vana neqil dikin. Yani ne biya o dîrokê dîrokan de gişik hene yani ey wî yani tamam. İbn Haldun dibê eger pêşiya İslamê çi adet tera hebe piştê İslamê ew adet tera tê piştê Ereban yê yekemîn dewlet ava kirine nava Müslümanan de mesela tiştekî mühim e Husnevî ne. Kurd in. O Aryan in. Yani ev çand dibe em sistemekî wextekî fehm nekin nizan bin. Çünkü sistema dunê yani e, pêşiya Persê İslamiyetê satrabê Paris Persan hebû yê e, İmparatorê İran'a mesela Trabzon nesi 400 salê satrabe yani eyalete. Bursa 300 sal, Trova 300 sal, nizam tam Amasya 400 sal. E, yani tam evala gi satrabin. Yani eyaletê İranyan e Amasya, Trabzon'u da tam van deran da serok vali wan dibe Kurd be, Belûş be, çi dibe bira be. Aryane, Aryane. Yani wek em dikarin bêjin mesela waliyê Kerkûkê Kurd e. Belê. Lê di herêma Türk, Iraqê de. Arab çi dibe bira be. Yani yek ev. Mesela wexta behsa Selahattin Eyyubi bê kirin, Kürt asıllı komutan. E ya bahsa Selçukyan jî wextê tê gotin bê Türk asıllı Alparslan wêstê. Eger bahsa İslamê dike her dike aynî û rewşan bêje. Ama eger bahsa nejatperestî wexta dawa nejatî netewiyetî dike ew dibe Türk İmparatorê Sultanı ev çima nabe Kürt Sultanı. Cudahî ji vir de dest pê dike. Em ümmetî disa difikirin, em dibêjin Selahattin tamam mı? Burada Kurd e fakat tamam nake lazım e dewleta wî dewleta Kurdan be malbat Kurd e. Bele. Seroktiya ümmetê kiriye, eskerî wî Kurd e, ew wî Kurd e. Yani tamam mı? Yani eva tiştekî girîng e. Malbat tiştek be û devlet ne ew tiştin yani. Peki devleta Selçukiyan çi ye? Çi ye? Mesela eywan watekî mêzevkî e, nizam mülkiye. Aryan e, Fars e, ne Türk e. Mesela yani tam aklê devletê de em bas dikin. Belê belê. Yani tamam mı? Yani bi nêrînek dew dewletî em dinêrin. Ama yani medeniyeteka mezin tamam mı? Yani hewzaka mezin e em gerekî dîroka Persan Ewropî dibêjin. Em bêjin Aryanan em gerekî baş lê lêkolînê bikin. Farsî, Pehlevî, ba Sankrîst vana gerekî Kurd hîn bibin. Lêkolînê Kurdan van rêya gerekî ew bikin yani. Belê evana kitêbê dîrokê de hene. Ama mesela çi heye? Çavkaniya em bizek. Hinek heval derdikevin xeber didin ya ev tişt cem min heye ev cem min. Nexêr. Ew tişt cem we hebûna wî tiştek nîne ew nexaşiyekê hûn gerekê miletê xwe re xizmet bikin. Rê bidin vekirin pêşa tamı mileta fikir bidin vekirin. Çawa? E, işte ev çi ye? Ev tiştê ev sistem em na tiştê bahsa sistemekî dikin. Belê. Ev, yani ev cevaba ça ev e yani başa bir sistemê dikin. Eger hûn van zimana nizam bin. Bak. Rum, Bizans, Rus, Gürç, Ermeni, Süryani, Sankrist, Türkî, Erebî, Farisî xusûsen vî mintiqa de lêkolînê Kurdan van ziman ve lêkolînê nekin bira bahsa dîrokê nekin. Çima heta vê gavê nehatiye kirin? Ha, ev işte tam çünkü ser bixwanbûna metine gavkan me got demografiye nizam çiye tam evan cudatiye ev tên bira dixebitin tam zikê xwe nikare têr bike yani ew diçe cîkê inşallah mesela ji vir birta yani hinek insanan ra yani tam tên mesela tam yani xebat bê kirin yani finansê van tiştan bê kirin gerekî ilmê ra bê kirin yani. Ev jî înşallah piştî sulh û sekan sukûnetkî çêve îlmê re bira pê ew kirin yanî. Çünkü jiyan yani jiyan mermiyekî ve tê kuştin ama qelemê ve bi milyona ve însan tên ew kirin. Yani saxkirin. Saxkirin. Ji qasê yani tam yani medeniyetê medeniyetan da jî işte mesela Mısır, Yemen tam işte Ceziretül Arab, Lübnan tam erdnîgariya wate bikî işte Mezopotamya, Amasya tam van dera gişkî wate bikî bin İmparatoriya Sasaniyan bikî bin İmparatoriya İraniyan Pêşiya İslamê û piştî İslamê çi bû? İşte piştî İslamê evana bi xwe yek yek çünkü sîstema şeriatê de sîstema xilafetê de nabêje hûn gi bibin koleyê ereban. Divê eger tu bû dewlet mücadele bikin fazîletê re fakat mixabin dewletê Müslümanan fazîletê de mücadele nekin hirseka dünyevî ve Hirsekî dunyevî ve şûrê xwe xûna Müslümanan ve şil kirin yanî. Yani eva tiştekî pir ew e tam çira mesela Endülüs Xorasan du medeniyet wexteke em bidin ber hev berê Endülüs mi ket Xorasan mi ket berê Xorasan ket. Yani medeniyeta Aryana ku bi şiklî İslamî ve hatibû yani zindekirin ser tam kî Buxarî bigire yani Müslim bigire tam Ebu Dayid bigire kitêb sünnenê sahîha givan dera hatin ew kirin. Hela tıbbê mêze bikin, matematikê mêze bikin, felsefe bibine, İbn Sina bibinin, Sibevehî bibinin, tamam nizam Miskevehî bibinin, tamam Kîjanê dibine, dînewerî binêre, Ebu Hanife, tamam mezhebê Ebu Hanife binêre, yani kîjan dibe birabe. Ev gi medeniyeta Aryanan da hatiye ew kirin. Yani Kur'an Mekke hat nazil kirin, Medine'de bu devlet erde Aryanan da medeniyeta wî hat ava kirin. Tamam. Zordariya Emeviyan Ebu Muslum Horosaniyê Kurd bi casusiyeka mezin ve hatiye xirab kirinê. Yani mesela ev tiştekî mühim e yani. Yani ihtilaleka mezin ser navê ehlê bêt disa Kurdan da kirinê yani. Ama piştê Abbasiyan de jî mixabin hinek tiştkî hatibûn bo dengan ne milletê hine milletekî nebû Müslüman anîn tamı Bağdat'e Samara ciyê wan ew paşê bûn yani tamı siya isna aşere nizam çi falan yani tamı ja tiştekî ew awa bûn ja paşê bûn xal xarzî nizam çi bûn fîlan bû falan bûn ja bûn zarokê xwe kim dixwastin bikin neviyê xwe bikin xelîfe nizam çi ev hirsekî din bû yani Kurdan de ev tune dîroka Kurdan ba husneviyan bigire Heta îro jî merkeza saltanata Müslümana ra me hêriş nekiriye. Yani eva tiştekî. Me ve qenciye. Ev qenciye. Hela bele xilafeta Müslümanan ra yani ha wî demê. Ha di xilafeta Müslümanan. Evet yani. Baş e çima Fakat sistem ki guhurî. Çima têkoşînek nekirine? Têkoşîn zaten devletin. Bak mesela em bêjin Kurdan ez behsa de Kurdan dikim. Kurd mesela em bêjin hev re şer nekirine. Em bê mesela milletek hat Anadolu'ya bûn devlet 18 beyligê xwe hev du kuştin jinê wan êsîr kirin zarê wan ev kirin. Dîroka Kurdan de ev tune. Ev medeniyet telaqiya medeniyet e cuda ye. Yani mesela Osmaniyan tam xêncî Osmaniyan çiqa begê Türkiye heye giş kuştin. Zarê wan êsîr kirin, malê wan talan kirin, ew kirin mesela yani em dîroke dibe ew wan gurê xwe xwe ra tiştekî dikare ew bike yani. Yani ama em medeniyeta me de tiştekî a tune. Yani ew hirsekî hatine watekî bingeh aslî ser İslamê ye ew mücadele fazîletê kire. Mîrê Şîrwanê mesela tiştekî bêjim yê Hîzanê mesela Mîrê Hîzanê nesla Eyûbiyan e. Dewleta Hîzan mesela tamam yê Şîrwan û mesela em bêjin mîrekî dinê heye mücadele hev dikin bi çi zanê alimê min min zanaye yê te min zanaye. Ez min pir feqiye didim xaykirin tu min pir feqiye didî xaykirin mesela. Tamam mı? Ev tiştekî cuda ne. Yani mîrê xanê em bêjin mîrê Behdînan tamam eger mücadelekî nav de heye belê van tiştan da hebûne. Tiştekî cuda ye yani. Yani mücadele medeniyeta wextek em gelan medeniyeta fam nekin em qey dibên ya Kurd feqîr belengaz bûne tiştekî wan tune bûye 38 dewletê Kurdan wexta Mehmûdê Duemîn ki ev sîstema laîsîzmê ki anî. Temelê wê 1839 de kî tescîl kî hat kirin. Tamam tescîl hat kirin ew surecekî ye. Wê demê de heta wê demê dewletê Kurdan angorê şeriyatê tam mutabıqeta şer mutabıqatê bi dewlet Osmaniyan re İranê re eywan hebûn yani. Çima Mehmûdê Duyemîn sîstema laîsîzmê anî ji ber çi muhtac bû ma ne sultan bû. Yani ev tiştekî ye işte mesela ev yani muhtaç yani belê angor şirobay wan tiştekî dinê yani tam ew dibêjin işte devlet nizam tengasiyê da bu ev bu falan bu filan bu yani tam ama em vî tiştî nabin Amerika biye devleteka nû 1700 tamam nesidî da İlana Cumhuriyetê dike, eyalet sistemi ew dike. Avrupa hemberê Amerikayê tedbîr digre, şoreşa tamam Fransayê tîne yani û ew jî disa ji belavbûnê merkeziyet tam xirab nake dixwazin yekatiyeka mezin ava bikin hemberê Amerikaya şoreşa Fransa hemberê Amerikaya hatiye kirin. Çünkü gelê Amerika protestanê Avrupayê bûn çûn. Yani ne Katolik yani ne Ortodoks. Ewana hatibûn aforoz kirin. Yani maneka din var. Dîrok tiştekî cuda ye yani tam. Ja em dibin merkezê de xanê çan işaret dike Qasr-ı Şirin Êdî dibê mutabıqata, peyman, ahda navbera Osmaniya û Kurdan xirab biye dibê. Mesela xanê wir de ew bê te meşhûr ji wî qasê dibê dava xilafeta saltanatê dike êdî mîrtiyê dev jê berdin hûn ê hûnda bibin dibê. Çünkü Osmaniya lê di Mîrê Xinasê dixe, yê Bitlisê dixe, Mîr Ebdalê Bitlisê Evliya Çelebî tam seyhatnameyê de dinivîse mesela behsa kütüpxana wî dike bixwe kitêbê wî 130 kitêbê wî bixwe destnivîsî yê wî hene. Ev mîr dikare mala mîrekî dinê bişewtîne. Yani basa tiştekî dikim yani. Baş e çima yani Ahmed ya çima ittifak nebû? Ha ittifak işte şartê wê demê angoro şartê wê demê eva yani tam Ahmed Xanê işaret dike fakat angoro wê şartı belki êdî insan dem işte heye tam mukadderat ilahi neci burada heye yani ew şart me ra müesser nebûn yani. Yani ew şart me ra müesser nebûn. Çünkü devletiyê wan hebûn. Û şertê Yani, sistemê jî. He yani ew bû ama evî fam nekir. Çünkü tam wê demê jî yekî digrê yê dinê berdide. Yekî digrê yê dinê berde. İnsan ki tekiliyê wan ki hevra çene ve xanê viya ra huşyar biye işte. Xanê viya ra huşyar biye yani. Mesela ez tiştekî dibînim. Mîr Bedirxan yê me, Paşa Bedirxan yê me nîne ez bêjim mesela. Paşê Paşa Bedirxan tövbe dike ama piştîkî çi hunda bû. Ya ev tiştekî mühim e yani. Çünkü Acep. yani mîrtî çi ye? Ser ewa xwe ye. Bu paşa çi? Bu memur. Yani tamam ama paşê çi bû? Pişman bû. Ji bo Mela İdrisê Bitlisî jî tê gotin ev tiştê got dibêje. Mela İdrisê Bitlisî yani Mela şêwirmendê wî bû. Şêwirmendê Yavuz bû. Tam mesela çıra Mela İdrisê Bitlisî sembol olarak nava Kurdan da hatiye qebûl kirin merî wiya ew bike yani. Çünkü Mela İdrisê Bitlisî wekî xanê ew jî devletê dizane. Yê Akkoyunlu heye ya Tebrizê tam wezîrê wî ye Şiya nas dike çi dikin çi nakin. Çun Şiyê Türk İran'a îro ji Türkiye'ye Türktir e. Türkiye îro helenik e çandê de İran Turanî ye Türk e. Yani tam sistema wî ye. Bele bele bele. Tam sistem ev dikim. Ji vir de Mevlana İdris em mecburiyetekî de mane. Neçariyeka mezin de mane. Çünkü piştî tam wî demê jî yani Safevî, Safeviyan û Osmaniyan Mevlana Cami tam peyvekî wî zaf xweş heye tê bîra min yani wisa tê gotin gelo gotiye negotiye men kelbê şia nîst merkebê sünnî nîst. Ev herbê navbena we de ez ne seyê şia me ne kerê sünniya me. Ev herbekî siyasî ye. Ev ê xelqê wisa nexapînin. Acep. Yani tamam mı? Ev tiştekî ew e yani. Em niha van tiştan da van tiştan da tamam mı? Yani Mevlana İdris şartê ku satê bi insafî yani mesela çıra ez bêjim Xorasan piştê İlhaniyan piştê İlhaniyan Moğol ki bûn şî Nasreddin Tusi bû şêwervanê wan piştê vî yani ew medeniyeta Aryana hate qatilkirin. Ew kitêb hatin şewitandin, aqasine insan hatin kuştin. Yani ey valla. Ew ki mezin hat. Ser vî nêzî nav du salan de Safevî ki hatin eynî tişt dewam kir. Safeviyan bajî. Ji Kurdan re mecburiyetekî ba. Mêzeke Kurdê Xorasanê. Ge wekî Endulus ça gotiye yan bibe file yan here yan jî dikujim. Ew jî gotiye yan bibe şî yan here ya dikujim. Kela Dimdim mîhanka wî ye yek. 5000 însan zindî zindî hatibû şewitandin. Kela Dimdimê Feqiyê Teyran de heye. Bele. Tamam mı? Ja vî qasê ew şart wî demê de Mewlana İdris Mîrê Kurdan çira Mewlana İdris qebûl kir? Çünkü evir de ne yani Yavuz Gazi kir û Mewlana çû hat cem İbrahim tiştekî got ya û tamam sperta tu bêje. Tiştekî hatin ne. Ew metnekî heye ew metnê de de madde şeş madde bû paşê bû de madde îro Pênc sitam yani hukukzane heye. Bînê nikare ew maddeyan binivîsîne. Dewletiya xwe, ciyê xwe dibê tam tu wexta garbê şer bikî ez nayim. Ez leşker te re naşînim. Şert dada pêşî. Tabii bi dewletî na evan sistem mesela tam Osmanlıyan da eyalet sistem Osmanlıyan da sê eyaletî mümtaza heye. Yek Lehistan mümtaza ye. Dudu Hicaz mümtaza ye, sisê Kurdistan mümtaza ye. Kurdistan navê coğrafya yani coğrafyayê de mîrektiyê dewletê Kurdan mümtaza ye. Bi peymana ku ew mutabıkata ku Mewlana İdris va ew kiriye Kurdan tamam mı? E mana wî çi ye yani yekê bi sulhê Wekî ew ê tu bêje Ewropa Konseyê heye, Luksemburg, Belçîka, Îsveç wekî wana girêdarê Ewropa Birliği bûne. Nadikarî bêjî Luksemburg yanê tam ne dewlet e. Belê. Nikar bêjim. Yani dema Selçukiyan da jî wisa ye. Selçukçu jî girêdarê xelîfa ne, Merwanî jî girêdarê xelîfa ne. Merwanî jî dewlet e, Selçukî jî dewlet in. Îmaret in. Avayî ne. Yani ew yani tamam. Ez dixwazim werim dewra piştî hezar û Heysidê. Ne piştî dewra Ehmedê Xanî em bibêjin sedsala hevdemîn. Eger Ehmedê Xanî ti gazena wî neba vî beytî nedinivîsand. Ger de hebûye me îttifaqek vekira bikira me înqiyadek. Rûm û Ereb û Ecem û temamî Ecem temamî hemiyan ji me re dikir xulamî. Yanî armanc û mûrada Seydaya Ehmedê Xanî çi bû? Ew da saltanat uzma ye, xilafet e. Çira? Çünkü Şii İran Rusan ve ittifak dike. Jore Kazak, tamam işte Tatar, Kırım, tamam edi ji tam ketine bin hükmê çarê Rusan. Dewleta Osmanlı neçariye, nikara Müslümana biparesîne. Yani hêla awayeke din ve em bêjin tam parastina ehlê sunnetê bi mantiqê wa jî watekî binêrî. Îran bi angorê xwe ew jî tam sîstemekî ye. Yani ser wî sîstema xwe jî yani şiîtiyê Safeviyê Türk yani tam bi demê zaten yani şiîtiya Îranê yê Türkan e. Şiîtiya Fatimiyan yê Ereba bûn. Belê. Yani tam evî em wisa ew bikin. Yani tam çünkü Îranê de şiî Kurd jî hebûn. Bi jî şiî bûn yani. Ama Kurd in. Yani ne wekî îro bû yani ew. Ji na eva wate bû sîstem xanê vî tiştê dibîne. Dibê çi xilafetê de gerekê hamiyeta Müslümana veke. Ne wisa saltanetê. Eğer hamiyetê neke êdî wî re nikare. Ev jî tam dewleta Ewropayê re nizam çi re falan anlaşmayê wan hene nizam çi dikin falan. Xanê vî tiştî re hişyar dibe yani. Wî demê angorê tam dema wî demê wate binêrî yani 1620 30 demekî zaf teveddû ye. Û vir de xane tiştekî dibîne êdî alaqa vana ku Mewlana İdris wan mutabiqat metnê mutabiqatekî daniye tam çünkü tam şart daniye erdê İranê de jî Kurd disa aynî wî statûyê de bûn. Çünkü ew tune bû. İran tune bû, sınır tune bû, hudud tune bû. Yani ev bû ji xanê got hêlekî va Türkiye bi Rusan ve ittifak dike îro çan heye. Tamam hêlekî va jî Türkiye Sünni tamam bi awayekî din va jor xetê Kırımê, Tatar, Başkırt heta herî tam Kazakistanê ketine bin hukmê Rusa, çarê Rusan. Belê. Tamam Eva çi ye? Zafetekê. Nikare Müslümana biparisînin û mixabin ew peymanek navbeyna Kurd û Osmaniyan de jî hebû ew jî hatiye kutakirin. Çünkü Kurdistan hat bû du xet. Ser wî Şahê İranê lê da mîrê Kurdan kuştin, Osmaniyan lê dan mîrê Kurdan kuştin. İşte piştî Xasê Şîrên. 200 salî de nêzî 30 mîrê Kurdan hatin kuştin. Piştî peymana Qesrê Şîrîn. Belê. Tamam. Xanê evir de dûrbînîkî ye. Siyasetzanayekî ye. Dîrok yani siyasetê jî zane. Tamam ewî dibêje eger hûn nebin îttifaq dawa saltanatê nekin çünkü hûn bibin îttifaq vî coğrafya hanê de Dewleteka mezin tê avakirin, wisê dengeyekî sernavê tam ev ê çand dema Gazalî de hemberê Selçûkiyan Endulus de Yusuf Tavşînî re dewletê de avakirin. Tiştekî mühim e yani. Tamam yani. Vir de xane dibê evî xatê de em dewletekî disa ava bikin, mîrê Kurda bibin yek, ser navê serokekî bibin yek. Nabê dewlet ne dewlet in. Tedî pêşgotinekî metha mîr dike yani xatemê tayê eweke wî de nabe nizam çi tamam ey xuda ama evir de xanê durbînîkî dibîne yani sistemê dizane dewletê dizane na tişt zanîn na merî îdare û sistemê bizame xanê mixabin Kurd du sala paşê xanê fam kirine. Ja wexta şoreşa Babanzade a tam Abdurrahman da dest pê dike êdî mal çû mal xirab bû paşê nêzî heta tam sed salî cîhadeka îslamî kurdewarî bi Şêx Seîd wanan ve xilas bû. Heza nesî sî û çaran de ew xilas bû. Em jî êsîr ketin. Yani ewa wî yani. Yani tamam çünkü yek jî mesela hêla dîrokê jî em wan dema bêznirin. Şartê İslamiyetê de ka Rus çi kirine, İngilîza çi kiriye. Tamam mı? Xanê van tişta zane. Mezeke wî demê İngilîza hatine tam Hindistan ew kirine. Yani Endonezya ew kiriye. Hatta nêzî tam Afrika sê payê wî duduyê wî kirine kole. Yani tamam mı? Ê Afrika nêzî çaran sisiyê wî Müslüman bû. Rast e. Xanê van tiştan van şarta ra dibêje. Na îro tu bêjê tam egoîstê va ez merkezê de em bûn hamiyetê her tiştî tu nikarî bêjî tiştekî êdî. Eva şîzofrentî ye. Yani tamam Van şartan va bi van şartan gişkî va xanê wirda tiştekî İslamî dibe, giringî dibe. Çira mesela em bêjin tamam yani eva o Kurdistan, coğrafya Kurdistanê meze bike hezar heysî di piştê hezar heysî de dewletê emperyalîst gişik bûn yek, kapitalîst gişik bûn yek. Çira Kurdistan nehate ava kirin? Mintikayê Kurda çi ye? Hêla erdnîgarî işte ev têrê bin mühîm e. Ji Oset heta Basrayê bizeke. Nift binê erdê Kurdan de, zêr binê erdê Kurda de, zîv binê erdê Kurda ye, av erdê Kurdan de. Ser û binî. Dewlemendî erdê Kurda de. İran, Irak, Suriye, Türkiye û Kafkasya. Peki, bira devletekî ha bê ava kirin, ev dewlemendî kêrê kî dihat? Kêrê Müslümana dihat. Kurd vî meseleyê de eger bibe dewlet, belkî denga Müslümana îro aqasana tam bindestî, zordarî ser Müslümana nedihat kirin. Keşmîr jî azad dibû, tam Kurdistan jî azad dibû. Yani tu bêje yani Kurd Müslümana Afrikayê jî azad dibû. Çünkü ev tiştekî iktisadî ye. Tam şerê dün tam piştê 1800 de tiştekî iktisadî ye kapitalizm e. Tam ser niftê ser inkılab şoreşa endüstri hatiye kirin. Du şoreşê mezin in. Endüstri û demokrasiye. Jana em Kurd jî van sîstemandakî bîgane ne çand xanê wê demê tam xeberdar bû zafê Kurdan bîgane bûn cewaba we didim. Tam van sîstemandakî em bîgane ne em nikarin niha xwe bidin nasîkirin. Em nizanin înformasyona xwe bikin. Em nizanin dezenformasyon û asîmleyekî li ser me tê kirin em nizanin bidin me famkirin yani. Çira? Çünkü sîstema dunê em nas nakin. Yani hêleka din va jî. Dema xanê de jî mixabin mîretiyê me de jî ev koratî hebûne yani. Eynî şartî Di vî dewrî de em em bîrin vî dewrî vî mijarî Kurdistana Iraqê ya Başûr. Serhildana Cenabê Serok Barzanî têkoşînek mücadeleyek dijwar li hember Seddam. Heta 2003 de ev dewam kir êdî bû federal. Di vaya de xelkên Kurda yanî çar perçeyê Kurdistanê hêvîdar in ji mala serok. Pênc perçeyê Kurdistanê. Yê şeşan jî diaspora ye. Hêvîdar in ji mala serok. Yani homojentî şartê em bên şartê dewletî. Azadiyê tam homojentiya gel vaye hênê. Çanda gel e, adetê gel e. Çünkü em malbat Şêx Abdulselam wextekî bû şehîd. Tamam mı? Kengê 1914 an. Waliyê Musulê kî bû? Süleyman Nazif. Ereb bû. Kurd Süleyman Nazif. Kurdê Diyarbakirê. Şarekî nexwe bi Türkîtiyê ew dike falan. Bele bele. Yani niha ev tiştekî girîng e. Mele Mustafa çend salî bû? Heft salî bû. Birayê wî mezin tê aliqandin heft salî. Ew mücadele Şêx Ahmed kî ye? Xelîfeyê tam Mewlana Xalid e. Şehrezorê. Bele bele bele. Tamam. Piştî mîretîkî me de hunda bû, bak ev medeniyet wate ke em fam nekin, îrfan me ra bû bingeha dîwana mîran. Mewlana Xalid wekî mîranê ser, serokê serokê mîran bû yanî. Bele. Yani hêleka. Yani ji ber ku Kurd bû. Kurd bû yani. Bele bele. İrfanî. Mezintiya Mewlana Xalid bi İbn Abidin va tê fam kirin. Yani ewa wî. Ser vî yekê ev mücadeleyekê yani mücadeleyekê millî ye. Yani em vî dibêjin zaten eger em sosyolojiya xwe, antropolojiya xwe, etnografiya xwe baş fam nekin, yani millîtî medeniyeta xwe em baş fam nekin û wan şarta em baş nebînin, Ewî homojentiyê wir da tam lojîstîk, fîkrî, îlmî destek nedin, em ê vî bilbilê jî destê xwe de bifetilînin. Û ew jî ji destê me biçe. Ha, tamam e. Ji qasê ya însan wexta îtaatê aqil neke dibe ehmaq, wexta ki îtaatê qanûnê sîstemê dunê neke nas neke dibe asî. Eger tu qanûnê dunê nas nekî tu bibî asî disa. Baş em hatin dawiya bername ez dixwazim pirsekî. Eva cevabê îro belê ew tecrübe qanûnê dinê nas dike inşallah tamam ümîdwar in yani Nergîz, Sümbül, Otav, Gul, Gul, Çimen hevdû bibînin û nava gelê yekatiya gelan da tamam bê aliqandin yani. İnşallah. İnşallah. Hem Mesajê te em bibêjin yanî peyvê te yê ji bo vî zemanî gelê vî zemanî gelê Kurdan çi ya Iraqê be çi Rojhilat be ya Rojava be ya Tirkiyê be û ya Qafqasya be ez bibêjim hêviya te çi ye? Em çi dibin bira bibin em yekatiya xwe, yekatiya ummetê Yani o yekatiya Kurdan, em vî bizanbin, çand pêxember dibê eîme ji Qureyşê ne, fazîletê Qureyşê re, em jî dibên vî demê de ey Kurd, çavê xwe veke, hûn bibin yek, xilasiya ummetê dike bi we ve çêbe. Çunki me Îngilîzan re şer kir, eskerî wî zaf bûn. Yani ewa tamam mı? Ji qasê azadiya ummetê azadiya Kurdistanê. Em birat hêla medenî. Ji Kurdan tu hêvîdar î? İnşallah. Yani tu hêvî dikî? Belê, belê. Yani em hêvî nakin. Xwedê dike lütuf bike. İnşallah. Yani tamam. Em Xwedê bixwazin. Bi vî bi vî duayê te, bi vî daxwaziya te yê xweş û hêviya te yê xweş em bernameyê bigirin seyda. Estağfurullah yani zor spas. Tu dîsa ser serê me hatî, ser çavê me hatî. Spasiya taybet ji cenabê te re dikî. Xwedê ji te razî be. Temaşevanên ezîz em hatin dawiya bernama xwe. Dîsa Seydayê Mele Xelîl Îbrahîm Sofuoğlu mêvanê me bû. Di derbarê dîroka Kurdan de û dewletên Kurdan de me xeber da. Înşallah heta beşekî din em ê dîsa li hember we bin. Bimînin xêr û xweşiyê de.